خۆپێشاندان و ڕووداوێن لە سلێمانیە و دەوروبەرێن وێ چەند ڕۆژێن بەرێدا هزر و بۆ چوونێن پەنابەرێ ڕۆژئاوای کوردستانê سەر هەنە. ئەvê birastî cê talûkê li ser esayîşa an jî ewlekariya deverê bêtir rê didê dijminên ku destê xwe derbasî Herêma Kurdistanê bike tevî ku em di rewşeka nazik de derbas dibin. Piraniya rêxistinên tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê li gorî çavdêran dibin bandora rêxistinên siyasî li Başûrê Kurdistanê de ne. Lewma her rûdaweke li Başûrê Kurdistanê karvedanên xwe li Rojavayê welat heye. Em gelekî dilgiranin, em ne kêfxweşin. Çimkî ev dijî bercewendiyê hemî Kurda ye. Ne bes Kurdayekî, ne bes partiyekî siyasî, ne bes parçeyekî Parçeyê Kurdistanê de. Penaberên çavlirê bûn serkirdayîtiyên Başûrê Kurdistanê karibin rêkeftinekê navbera aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê durist bikin. Niha dikevin hizra wê nexşeya siyasî li Başûrê Kurdistanê çi lêwere. جبرجو از قلكي متفائل بانه وضع خوشتر ببه دائم بامل امره هبه انه يخشتر جيان ويخشتر ببه وام ايرود وضع كده بام حمو ببنيك لحمو دري جبرجو النايه كتيامه به ويتشونامه به واز خوازم يعني ام حمو ببنيك لحمو دري سەرۆکاتیە هەرێما کوردستانê serpiriştiya rêkeftina hewlêr yek hewlêr dû rêkeftina dihokê navbera tevgera civaka demokratîk tevdem û Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyê eneke sê kirbû. Penaberên Rojavayê Kurdistanê ne li cih û warê xwe nû bitirsin. Bi qasî ku ew nêzîkatiyeke netewî li rewşa niha li Başûrê Kurdistanê derbas dibe dinêrin. Ew dibêjin tenê divê li ba siyasetmedarên Kurdistanê dengê yek gotara Kurdî ya bilind be. Pêşa we bi hilewî Roda û Kampa Domîz.